Temaşevanên hêja êvar baş. Îşev em ê behsa şehîda me, şehîda Rojava, şehîda Aşîtiyê û şehîda Yasemînê weke li Rojava bi nav dikin. Em ê behsa Hevrîn Xelef bikin. Hevrîn Xelef di 15 Mijdarê 1984 ji dayikê bûye li Dêrîkê Hemkoyê. Her wiha li Dêrîkê xwendina xwe ê yekemên û heta bekelorya kiriye û piştî wîna de çû zanîngehê Helebê. Li wir jî 2009 de dîplomê xwe weke muhendis girtiye û vegeriya Herêma Cezîreyê. Li Herêma Cezîrê jî li Wezaretê Enerjî kar kiriye û dema aloziya Sûrî dest pê kiriye di 2011 de û pê ve ye di nav saziyên civakên sivîl xebat kiriye û her wiha weke yekî sivîl her û her xebata xwe berdewam kiriye. Di Adarê 2018 bûbû hatiye hilbijartin weke sekretera giştî ê Partiya Sûriye Pêşerojê. Hevrên Xelef ne yekî çekdar bûye, ne di nav rexên YPJ jî ne di nav Partiya PYD jî cî nedigirt. Weke min got ew endamê û sekreterê Partiya Sûriye Pêşverû Pêşeroj pardon. Weke ku hûn dizanin weke vê demê de di meha Cotmehê 2019 di nehê mehê de dewletê Tirk, lêşgerên dewletê Tirk tevlî çekdarên opozisyonê Sûriye êrîşê xwe anîbû û dest bi êrîşê li Serêkaniyê kirine. Di 12 mehê de Hevrîn serê sibehê tevlî şofêrê xwe Ferhad dide rê, li ereba xwe siwar dibe û ji Hesekê derdikeve ji bo ku biçe Reqayê ji bo ku bigihe cihê bîroyê partiya xwe de. Dema ku digihê nêzîkê Tel Temir li wan dera çeteyên çekdarên ê opozisyona Sûrî rê li wan digirin û ereba wan gulebaran dikin. Ferhad tê kuştin, wî derdixin ji ereba. Wê şaxê de Hevrîn hîn sax e, di nav vîdyokî ê ku BBC çêkiribû belav kiriye di nav lêkolîna xwe de, em dibihîsin dengê Hevrîn ji hundir tê, ji hundira ereba tê. Ew ereba hemû gulebaran kirî û Hevrîn dibêje ez însanekî siyasetmedar im, ez sekretera Partiya Sûriye Pêşeroj im. Wê demê de ew çekdar ji porê wê wê dikişîne û wê derdixin derve erebê. Bi por wilo bi şiddetê dikişînin ku ew çermê serê wê radibe. Ev ê neda jî di raporê otopsî tesbît dibe û di nav raporê Amnesty International yanî Munezemet Efû Duweliyê ew jî tê nivîsandin. Hevrînê bi saxî ji ereba derdixin û derb li serê wê dikin, li çena wê dikin, ew rûyê wê hemû dikeve hundir di vî alî de ye û derbên her wiha cihê şikenandin li nigê wê neda, li pişta wê neda hebû û ji derva wê neda jî cihên gula de li hemû derin laşên wê hebû. Him li serî ji gulekî zêdetir, him li pişt, him li zik, him li ser niga de. Yanî bi rengekî pir hovana tê kuştin. Ne bi gulekî li serî de weke ku dayika wê dibêje, ne bi gulekî ku di dilê de bêt hata kuştin, bi rengekî hovana, bi kin û bi zikreşî her derê wê parçe bûye û derb lê ketiye. Çima? Çima? Cinikekî sivîl bûye. Hevrîn gulekî bûye. Gula Rojava bûye. Yasemîna Rojava bûye. Qatilên wê bi vê şiddetê dixwestin mesajekî ji bo jinên Kurda de bişînin. Ew mesajê wan derbas bûye lê persîva wê jî hatiye dayîn. Îro ji bo ku em bikaribin ber bi fireh li ser jiyana. Şehîda me, Şehîda Yasemîn Hevrîn Xalef bipeyivin dayika wê mîvanê me. Dayê tu gelkî bi xêr hatî. Êvar baş dayê. Êvar baş nav xêrê de bî. Çawan in baş in? Em baş in, em gelek baş in. Bi dîtina te wiha serniga de em gelek baş dibin. Tu gelkî bi xêr hatî. Sağ ol. Dayike ez dixwazim pirsa yekemê nişte bikim. Ez dixwazim ku ji bo min û ji bo her kesî de yanî ji bo temaşevan zêdetirîn tu ji me re bikaribî behsa zarokatiya û jiwaniya Hevrînê bike. Ka Hevrînê keçikekî çawa bû? Hevrîn, zarokiya Hevrîn ji xwe serî de ji min re derdibî ku keçik ji min re çêbê. Piştî hatina Hevrîn ev heyva heye yazdeha pazdehê heyva yazdeha piştî çar Hevrîn hate dinyayê. Hatina Hevrîn hatî dinyayê min got qey dinya li ber çavê min nû bî. Ji ber çi ku keçik ji min re çêbî. Yanî ez ketim weke di biharekî herî xweş de û herî keyfxweşî roja Hevrîn hatî dinyayê ji min re çêbî. Keçikotayiya Hevrîn weke her insan zarokê xwe xweyî dike û mezin dike, belkî ferq û cudahî hinek nêv dayika û zaroka de heye. Dibê delalîk ya ku zaroka xweyî dikin Hevrîn yek ji wa delala bî ku min kiçkayî Hevrîn xweyî kir. Wa sûretê Hevrîn hûn dibînin hê ku narûnê min daniye di nê boxçê gula de min sûretê wê girtine û hê di wî wextî de biskilêt û erebok min jê re kirîne sûretê wê hazir in ber çavê her kesî ne dibînin. Wê kiçkotaiya wê Yasmîn bî û min xweyî kir mezin bî heta bî asta sefa yekê çû medresê. Min sidriyê wê neqetandin, min got heta ez sidriyê tilabê medresê li ber wa bibînim ji ber qene ez sidriyê Hefrîn cuda biqetînim hingî cilên yê medresê taybet hebîn sidrî li ber wa bîn. Min jê re dido çêkirin min her yekî modêlik qetand û Hefrîn wiha min derbasî sefa asta yekê medresê kir çû medresê sefa yekê û sefa yekê ji ewa ila bî heta bî sefa sisê şehada xwe sefa sisê stand derket ji derve tilabê medresê hatin pêşiyê şehada wê qetandin. Girî hate malê min jê re got çima tu digirî got zaroka şehada min qetandiye Ji ber çi ku ez ewel ser medreseyê derketime şehada min qetandiye. Min jî jê re got, min got her sal ewel derkeve bila her sal şehada te biqetîne. Û min li ber dilê wê da, min got ez ê niha herim cem diya wa, wê şerê zarokê xwe bikin, wê li wa bidin û ew parçeyê şehada xwe jî anîne malê hê parçeyê şehada wê li mal e. Û wiha sefa sisê derbas kir çû heta sefa pêncê medresê. Hate xwestin ku her gundekî bajarekî riyadiyat tilabikî medresê here Hesekê ji bo misabeqê, Hefrîn yek ji wan tilaba bî ser mistewa Dêrikê hemiyê çû Hesekê. Û li Hesekê jî yekemîn derket misabeqê de. Hate malê min jê re got kî derket, ewel derket got keça te destê xersinga xwe da got keça te derket may kî derkevê. Û sefa pêncê hate xwestin ji bo bikeve koma Newrozê de sefa pêncê ket koma Newrozê dewra mafê mirova danê. Dewra mafê mirova Newrozê de qediman û ew zarokê Helebçe hingî jî dijminê me hov bî yê wek Sedam Husên kîmyewê li Helebçe reşandibî dewra mafê mirova stand Ji bo zarokê Helebçe got em ê li ser mafê hewe bisekinin. Min jê re got tu ji kî dikarî, tu ji niha dibêjî ez ê ser mafê hewe bisekinim, got erê ez ê ser mafê we bisekinim. Û wiha medresa xwe berdewam kir û her ji ewa ila heta giha sefa nehê. Giha sefa nehê şehada xwe sefa nehê anî dîsa ser mistewa havalê xwe medresa xwe hemiyê ewa derket Midûrê medreseyê hate mala me ji min re got medrese deyndarê keça te derketiye. Min jê re got keça min şatir e û ji yekemîn çûye medresê. Sala yekemîn û heta dema niha keça min ji ewela ye. Heger te elematê wê nexwar bin wê keça min her dem ewel derkeve. Got na me elematê keça te nexwar. Ez nizanim nayê bîra min ew hêl cem me bî diyariya wê jî anibî hediya wê jî anibî serê wê maç kir keyfa wê jê re hat ji ber ku tilabek ya me medresê şatir e. Estazê wê edeb îngilîzî hat yekî fileh bî, mesîhî bî. Jê re got ev çi elematê îngilîzî ne te anî got te hinek dî daba min min ê anîba. Min jê re got mamosta qey elematê hefrî ne taze ne yê îngilîzî got na xalê elema kamil aniye ma tu nabînî dibêje te hinek dî daban min ê anîba. Û wiha xwendina xwe berdewam kir heta giha bekelorya. Giha sefê dazdehê xeha wê şehîd ket û du xalê wê jî şehîd bû. Min jî jê re nego min got belkî medresê fehsa xilas bike nûka şehîda elan kin. Elmuhim şehîd elan kirin. Ez jî sibî çûm oda wê dixwenda min jê re got hefrîna min tawla xwe û kursiyê xwe kitêbê xwe bibe oda henê ji ber wê şehîda elan kin. Ji min re got ya deqey Zozan şehîd ketiye min jê re got erê. Got ez sefa di duwê bîm Zozan çûwe û heta dema niha eve ez bîm bekelorya min hê negotiye ez wehîd im. Ez ê nû baş îro pê de bêjim ez wehîd im. Xwe hê min neman ez wehîd im. Min jî jê re got ez diya te xwe hate nayêm qebîlkirin got belê tu diya min û xwe heme tê qebîlkirin û ez jî diya te têm qebîlkirin ma tu min jî qebîl nakî ez diya te bim min jê re got belê. Ê got temam tu diya min î jî û xweha min î jî û ez diya te me jî. Û wiha me hevatiya xwe bi here derbas kir. Heta bekelorya qedimand gote min ez naqedimînim bekelorya ji ber ez dixwazim herim tib bixwînim ez elematê tib nayînim ez ê dev ji fehsê berdim. Min jê re got heta dema niha tu ji ewa ilayî û tu niha ji dev fehsê berdî tu biseqitî ez ne elmî me şehada seqitandinê ya zarokê min ji min re were û xaseten ya te. Got ez ê ji bo xatirê te biqedimînim lê ez niha ji te re dibêjim ez elematê tib nayînim. Û qediman elematê tib neanîn sala dî ade kir 25 elemat sala ewil zêdetir anîn. Û xaha wê jî şehîd bî û her du xalê wê jî şehîd bîn û kurxalê bavê wê jî di du şehîd ketin mixaletiyê wan. Û tevlî vîna de dîsa elametên hewqas bilind anîbû. Dîsa ketiye hendesê jî. Û elematê bilind anîn û tib nedanê nehiştin bixwînê. Ez rabî li vê dê çûm Şebîbê. Ez çûm Şebîbê min got pars Hefrîn nefsê va elemata anibîn û ji bo here tib bixwînê salek dî îade kir ji emrê wê jî çû ji xwendina wê jî çû û hewa elematê wê jê kuştin. Ji min re gotin yê midîrê Şebîbê ji min re got ma ne keça te ye min got belê got here çêtir e ku va elemata jî jê bistînin nehêlin here vê jî bixwîne çi jê re derkeve bila here bixwîne. Min jî li wan vegerine min got yanê em çiko kurd in û welatparêz in ji ber welê hûn elematê keça min nadinê. Got ez ji te re dibêjim here bila hendesa medenî jê re derketiye bila here hendesê bixwîne. Ê min got hewa salek ji emrê wê jî bir. Elmuhim çû Helebê hendesa medenî secilan û pênc şeş sale hendesa medenî li Helebê xwend. Salkî jî sefa xwe de nema. Û ez jî hergav diçûm cem min xarin jî li vê dijê re çêdikir û min dirêkir, min dibir geracê û min dirêkir û an carna ez diçûm. Sal nebe du car sê car neçûbana. Heta sala texerrica wê û tinha jî sûretê wê yê camia belkî hûn dibînin. Ez carna diçûm wê dê sibho êvar û nîvro te digot qel seyrana endî weriye. Min jê re digot yadê ma tu çawa horê dikarî bixwînî? Digot na yadê. Sibha tên dixwin diçin, nîvro tên dixwin diçin, êvarî tên dixwin diçin. Firaxê min jî dişûn û diçin. Û ez jî ji xwe re dixwînim. Belê. Ez carna li cem dirazam, carna li cem nedirazam. Min digot ji bo qene ez cem te razim, tu naxwînî. Ez ê herim malê me hene, ez ê li vê dil Helebê li mala razim. Ez diçûm cem, her gava diçûm cem. Çend sal li Helebê maye? Pênc sala ma. Belê. Hendesa medenî pênc sala. Belê. Ez rabîm. Bî sale texerecê min re ji te alê got yadê ma ez ê îsal bixerecim ma tu nayî min nabî malê min got belê yadê ez ê werim te bînim malê. Ez rabî du roja sê roja ji berî hatina wê çûm Helebê. Û hevalê wê çûn çanta anîn û kerton anîn û xiradê wê hemî hevalê wê dagirtin nehişt destê xwe bide qedehekî. Hijêkirina wê ji emrê wê fikir kir û heta dema îro îctîmaî bû. Û dengê wê heta karî nizm bî. Û bêhna wê heta karî fireh bî. Yanî ez va tişta bêjim saeta têrê nake ku ez bêjim çiqa feqîr bî. Hewqas nazik bûye. Dema ku ez hatim cem te dayê, te ji min re behsa destên wê dikir. Te digot destên wê hewqas tiliyên wê hewqas nazîk bûye. Ji min re behsa vîna de bikî. Yanî ez nikarim bêjim te nazikiya wê ji her cismê laşê wê heta bikê destê wê. Yanî wextê desta vê qedeha avê diva har min got belkî tiliyê wê bişkin. Hewqa destê wê nazik bû. Rojekî hevalên yê wê hatin cem me ehlê Rohilat bû. Qisatê wê destê wî ji wa re kirin. Ewî ji wa re kir. Got bawer ke ji hevalê xwe re digot, got bawer ke wextê desta vê ji qedeha çayê çayê ku vexwê Teparepa dilê min bî min got wê destê wê bişkin, tiliyê wê wê bişkin, wê qedeha çayê naragirin heqa tiliyê wê nazik bû. Û ew wiha pê de here hemî cismê laşê wê nazik bû. Yanî tev de nazik bû. Û hijêkirina wê ji hevalê wê re, ji kurda re, ji ereba re, ji mesîhiya re, ji tirkomana re heta carekî Yekî mesîhî jê re gotibî, gotibî niha rakiya filhal te negeraye. Jê re gotibî çima? Gotibî hema te heqa hiş wat kî ez bêjim belkî ra filhal te geraye. Hate malê ji min re got yadê min guho got îro medresê mamostakî ji min re gotiye niha kesê te fileh nînin. Ya deqê hinekê me filah hene, min got çima yadê? Got ji min re dibêjin henda te hiş filha dikê. Got min jê re gotiye ez hiş hemî kesî dikim, hiş ereba dikim, hiş filha dikim, hiş misilmana dikim. Hevalên min in wey ez hiş wa dikim. Min jî jê re got belê yadê pîrka min ermenî ye. Diçê jê re dibêj dibêje ha min got hevqa hijêkirina te ji we re zêde ye rakiya we li te geraye. Keyfa wî dihat pê şa dibî. Qey ji bo wilo ew jî bûye endamê Partiya Sûriya Pêşeroje. Nebûye yanî Hevrîn yekî sivîl bûye neketiye ne di nav YPJ neketiye jî di nav PYD ye ew bûye di nav Partiya Sûriya Pêşeroje. Çima vî partiyê ji xwe re hilbijartiye? Tu dibêjî qey ew girêdayê wê hezkirina wê ji biçûkanî ji hemû kesên ê ku li Rojava diman? Ji xwe min got dubare dibêjim girêdanê wê û hijêkirina wê û îctîmaiya wê ji kiçkotayiya wê dest pê kir. Yanî hem hêla malbatê jî û hem hêla ew ê bi xwe jî. Yanî heta ku min perê medresê didanê diçû medresê perê xwe tinê nedixwarin dihat dikana xira dikirîn û li hevalê xwe leva dikirin. Hevalê xwe leva dikirin. Heta niha sûret de jî dixuyê kiçkotaya wê min ew jê re ew papîçok ser derzoka diya min jê re çêkirbî. Destê wê de bî ew keça xalê wê ya cem wê papîçoka xwe ji lingê xwe dertêxê didê wê. Yanî kiçkotayî welê bû. Û girêdana wê ji bo Partiya Misteqbel destpêkê ne Partiya Misteqbel. Yanî destpêkê girêdana wê îctîmaî bî Saziya Nûrî Dêrsimî ava kir. Bî berpirsyarê Saziya Nûrî Dêrsimî. Yanî perwerda giştî ku bi erebê xwe, bi tirkomanê xwe, bi mesîhiyê xwe, her keskî zimanê xwe ji bo perwerdê cihê zanistiyê. Her însan zane bibe, xwendevan bibe. Piştî Saziya Nûrî Dêrsimî Cebhet Nusra Erdogan çêkirin rêkirin Rojava gund û bajarê me xira kirin miletê me şehîd êxistin agir berdan derê me kehrebê me şewitandin qut kirin avê me qut kirin rabî çû wezareta kehreba bî cîgerê wezareta kehreba kehrebê me jî niha hemî empêrin serê malê deh empêrin heta wexta kehreba qut bîn Min jê re got êvarkî hate malê min got min ji xwe re matorkî bînin ji min re got yadê ma tu matorî bînî tê bidî cîranê xwe. Min got na yadê ez ji xwe malê tenê re bînim. Goya de ujdanê te welê heye tu li vê de ronahiyê de bî kamîranê cîranê te tariyê de bî min goya de ez nayim. Got ez ê niha wezareta kehreba ava kim û em ê kehreba hemiya bixin em pê kehreba werin wê me hemiya hebê qut jî bin wê me hemiya qut bê em ê wekhevî bin. Piştî wê kerba Erdogan wê jî neşkest agir berdan milkê me, berdan genimê me, berdan ziraeta me, ser erd û bin erdê me şewitandin, xweza me şewitand. Û mala bavê min jî li endî werê ye. Gota min yadê min got ho got ez ê aborî ava kim, got dewleta tirkî agir diberdê, got germê mala bavê min Heme Selîm şewitiye, dehla xalê min Jîna jî pê re şewitiye, ter û hişkê me tev de dişewitîne. Ez ê aborî ava kim, ez ê wezaretek ya aborî ava kim. Min jê re got baş e wele tu avakî. Got ji ber hîsarê deynin ser Rojava, ser Sûrî, got çavê me nemîne li bacanekî, li xiyarekî, destê xwe welê çêkir heta baqik Bexdanosê kesî ku ji me re werê û aboriya me li cem me bê û îqtîsadiya me li cem me bê. Rabî çû Wezareta Aborî ava kir bî wezîra aborî. Plastîk ava kirin û xidra çand û çêbîn û firotin û dan me jî me jî xwarin. Rojekî hata malê goya dê min got ho got ez ê partîkî ava kim tu nabî havalê min min got na nabim havalê te. Ma tu herû tiştekî ava dikî tu teslîm hineka dikî got ma ne ji xwe min tişta ava dikî teslîm havalê xwe dikî. Ê min got xira dibe got bila xira nekin ez nû teslîm wan dikim ava dikim teslîm wan dikim bila xira nekin xira nabin yadê. Got ji ber ev tiştê me ava kiriye ez ê vê partiya henê ava kim ji ber qene hemî kes xwe mesûl va destkeftiya bibînê ev destkeftiye henê yê me hemiyan e însanê di rojava de ew hemî mesûl in ber va destkeftiya de û parastina va destkeftiya bikin. Hêla kehreba, hêla aborî, hêla zanistiyê û qene destkeftiyê xwe parêzin ferq û cudahî neqeba kurd û ereb û ecema de nebe. Tirkê xwe hemî ol û dîn û mezhebê Sûriyê de hemî mesûl in ber va destkeftiya de û ferq û cudahî neqeba me de nebe ez ê partîkî ava kim tu nabî hevalê min min got na nabim hevalê te tu ê partîkî li himber me ava kî got ne ya de ez ê ne li himber te ava kim ez ê ji bo vê ava kim qene bizanin em xwediyê vê axê û vî welatî ne em xwediyê Sûrî ne. Û hêdî deh roj, 20 roj heyva nehat malê. Cim'ê vaqfa mala roj bi roj malê we yek bi yek ziyare kirin û civînê gund û bajar başqe çêkirin û heta hijdehê heyva ew 2018ê konferansê Partiya Misteqbel Partiya Pêşerojê ava kir û konferansê wa li dar xist ez jî çûm konferansê wa de hazir bûm. Piştî konferansê Partiya Misteqbel xilas bî hate hilbijartin Emînama Partiya Misteqbel. Hêdî di hew qirka Erdogan de çû. Ev jinek e û ji bo gel Saziya Nûrî Dêrsimî, Empêrê Kehreba, Aborî ji bo gel ava kir, ferq û cudahî neqeba ti dîn û ol û meseba de nebe, hemî ji bo gel ev karê henê da meşandin û herî karê dawiyê Partiya Pêşerojê ava kir qene xwe mesûl bibîne ber va destkeftiya de, heta carekî ji min re got, Goya dê Kurd jî weke me şirîk, Kurd jî şirîkê vê axê ne û Ereb jî şirîkê vê axê ne û Kildanî şirîk û îca pê de çû. Mesîhiyê xwe, bi Siryanê xwe, bi Kildanê xwe, bi Aşûriyê xwe, bi Tirkomanê xwe, bi Êzîdiyê xwe her însan bav û kalê war ser vê axa Sûrî çûwe, hemî mesûl in dor vê axa Sûrî de kar û xebatî bikin. Ji ber ev e niha hazir dikin, haziriyê xwe dikin ku Sûrî li xwe leva kin, Em jî dibêjin em hene em Sûrî nadin. Em in xwediyê Sûrî, Sûrî ya Sûriya ye. Û navê partiya wê jî Partiya Pêşerojê Sûrî Sûrî ye. Sûriyek azad, miletekî azad, li ser axekî azad, hemî ol û dîn û meseba li ser axa Sûrî serbest û azad tê de bijî. Ji ber welê partiya pêşerojê ava kir û hêdî weke stirîkî ma qirka Erdogan de. Ne karî ne bavêjê û ne daqurtînê, hêdî hazirî kirin ku wê tune bike. Belê ya dê ew eger ji bo te ne zor be, ew roja şehîdbûna wê tu Hin carna te dema ez hatim cem te te behs kiriye û te gotiye çawa ew telefon vebû serê sibehê. Tu dikarî ji me re behs bike. Ew roja şehîdbûna wê çawa bû? Na, na. Ji bo Efrîn û ji bo jinê û ji bo Rojava çi were minê kîşa we hûn bikin ez hazir im, tişta were ser milê min ez jî bikim. Tiştek cem min zehmet û zor nîne. Efrîn saet şeş kêm ribikê êvarî cem min çû Hesekê. Bernameyca wê roja sebtê saet 8:30 li Hesekê ser televîzyonê zimanê kurdî jî. Êvarî çû saet şeş kêm ribik çû min jê re got ez ê bi te re werim. Gota min yadê ma tê min re werî hemî dera. Min got erê yadê ez ê bi te re werim hemî dera. Got ne yadê ez îşev diçim Hesekê. Ez sibe diçim Reqayê ji karekî min heye û sibe sebtê saet 8:30 guhdarî min bike ser televîzyonê me bernameyca min heye. Guhdarî min bike. Û çima ele te dibêjî ez ê îşev te re werim ma ez her gav diçim. Min got yadê şeva berî avê ne serê kaniyê û şevê dî jî avê ne endî werê we xanî mala Hemedê Şêx li erdê danîne hema ez ê bi te re werim. Got na yadê ez ê herim. Min jî jê re got nexwe vaze Quranê bînim bidim te Quranê kiçik ez ê bidim te bixe paşla xwe de got yadê ve Qurana min paşla min de ye. Qur'ana wê jî paşla wê de bî. Heger ku misilman in Qur'an singê Hefrîn de parçe parçe kirin. Heger ku ji bo misilmaniyê dikin Qur'ana şerîf singa Hefrîna me de parçe parçe kirin. Hêdî ji xwe ne Hefrîna min e Hefrîna gel e. Ji ber welê saet heftê sibî wê şevê ji xwe çû Min pê re ştexilî min got tu gihayê kû dê got ez giham Qamişlo ez pê re ştexilî min tu gihayê kû dê got ez giham Hesekê ez pê re ştexilî min got tu li kû dê yî got ez li mala Suad im birayê wê pê re telefonê da birayê wê Swêsra yê kiçik got ya dê Hevrîn kû dê ye min got ya dê li mala Hekem Xelwe li Hesekê ye û ez mirtah bîm ew jî mirtah bî got ê baş e va bêhna min jî fireh bî min jî serê xwe danî min digot belkî ez hişyar im min dî serê xweha wê li ser vê singê min e. Serê wê ser singê milê min ma heta bî sibeh melê banga sibê ye. Ez şiyar bî min dora xwe rênî ma qey kanî Zozan Zozan cem min bî va Zozan çû. Bi navê jî ez raza bîm Zozan habî xewna min serê Zozan ser milê min bî. Ez jî şiyar bî min mêj kir saet bî heft kêm deh deqê sibî. Kêm deh deqe kêm pênc deqe welê telefona min lê ye. El melbexê bîm birayê wê rahişt telefonê û ji min re tîne goya dê telefona te ye min jê re got Hefrîn e ji Hesekê wê derkeve here Tabqayê here Reqayê bêje ya dê eve ez çûm. Goya dê erebî diştexilin wextê got erebî diştexilin min got edîbê min wila Hefrîn çû. Got ço kû dê min got xwedê hêdî Tefrîn nabînî. Û wiha min got elo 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 kesî bersiva min neda û ev telefona xwe vekirbî ez zanim. Ji ber telefona wê li ser basmê destê wê bî kesî nekarî telefona wê vekê. Telefona xwe vekiriye wekî dî nehiştine biştexilê, ekî telefon vekiriye bêje ya dê bes ketim kemînê û nehiştine biştexilê, pêdî tune kirine, birine, telefon jê standine nizanim. Min dengê wê nekiriye, tenê dengê wa tişta min kirî qelqelba wa dihat, tenê tişta min dengê wa axaftina wê kirî ji hev re gotin mafî mazot. Got mazota me nîne. Min got edî bê min ev kelîm sirra we yan Hefrîn tune kirin êsîr girtin û yan jî Hefrîn kuştin ji me emê xwe re gotin eve me kuşt yan jê re gotin eve me anî. Ev kelîm sirra we ye. Min rabî telefon welê vekirî ez çûm mala Mîrav. Mîrav jî şifêrê wê ye û kurê wê ye jî digotiye yadê. Û ewî jî digot Mîrav kurê min e. Heta îd mîlada wî jî çêkir. Telefonê jê re kirî bi 300 dolarî îd mîlada wî daye got Mîrav biye kurê min. Ez çûm mala Mîrav razabî. Diya wî got xêr e min got ka baka Mîrav. Ew çû oda Mîrav û ez jî li pay çûm oda Mîrav. Min rahişt betaniyê re kir min got Mîravê min got ha yadê min got yadê diya te çû. Goya dê diya min ço kû dê min gola bi serê te tu hêdî diya xwe nabînî û min telefon pê re da mîra. Ewî jî bakir elo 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 bersiva wî jî neda. Telefona wê di do pê re bin rahêşt ya dî jî lê da dîsa wê jî bersiv neda. Telefona şifêrê wê jî da wê jî bersiv neda. Ji ber wextê êvarî ji malê çûyîn jî min ev şifêrê wê nas nedikir û min navê wî jî nedizanî. Min got Mîrav ev kî ye tê bi diya xwe re rêkî ya dê goya dê ew jî şifêrê me yê vanê ye vana wî wê li cem min bê ji ber taziyê bavê min û tazî wê sibe xilas bibe ez ê trombêla wî bibim bidimê vana wî bidimê ez ê cêba xwe jê bistînim ez ê dîsa werim cem diya xwe. Min jê re got kurê min hûn her du paristî Xwedê bin lê Hevrîn paristî te ye ji min re serê xwe hejand gota min bila. Û wiha çûn û Mîrav rabî rêkir trombêlê anî. Û ew ji xwe çû, ez jî hatim malê. Ez hatim malê ev saziyê re şexilîm, saziya malbatê şehîdan re ştexilîm. Min got trumbêla filankeş min re rêkin û hema min jî qul kin heta Reqayê. Trumbêl ji min re rêkirin û min jî hemî perê malê kirin berîga xwe de, dolar û euro û sûrî min kirin berîga xwe de û min birin. Min got mana wa digirin dibêjin ka pera. Û heger ku va pera jî qebûl nekin xanî jî bibin ez ê xanî bidim a bes tenê ez Hefrîna xwe vegerînim. Û ez çûm. Ez çûm ez mîrav re ştexilîm ji me re got were Til Temer esayîşa giştî. Ez qederek dî çûm min re ştexilî got dewleta Tirkî gotiye em ê bavêjin Til Temer wê miletê Til Temer derêxin. Hevala gotiye hemî bila milet derkevê wê Erdogan bavêjê Til Temer hema here xesta Hesekê. Min berê xwe da xesta Hesekê dîsa ez hê nekabîm xestê ji min re gotin berê xwe bide Dêrikê were Dêrikê trombêla wê hadis çêkiriye birîndar bûye anîne Dêrikê min jî ji wan re got şiûrê min neleyzin û min nexapînin jî. Wezna trombêla wê giran e heza tê nake. Min got wezna trombêla wê giran e heza çê nake û trombêla wê jî qet fîşek lê naçin. Bêjin yêsîr girtina kuştina û rêkirina Dêrikê. Piştî wê wextê birîndar jî bê va Hesek li pêşî ye, va li Qamişlo pêşî ye û birîndara xetar bê wê dîsa vegerê li Qamişlo. Bêja kuştina û birine Dêrikê. Vî rengî min berê xwe da ez Dêrikê ez hatim Dêrikê. Ez hatim Dêrikê hatim xestê de min dî milet hemî li wê de hazir e. Yanî min zanî wextê gotin min hesa trombêlê çêbiye û birine Dêrikê min hinga telefon ji min re vekir û bersiv neda min hingî zanî tune kirine. Bes min got hema ez herim belkî cinazeyê wê bibînim, belkî ez êsîr bê destê we de ez xilas bikim. Ez hê devera Qamişlo de bîm hevalekî wê ştexilî ji min re got tu li kû de yî? Min got Hefrîn hindaviye. Min got negot hindaviye, min got Hefrîn birine. Îca telefonê vekin ji hemî esayîşê re, ji YPK'ê re, ji YPJ'ê re, ji Qesedê re, ji îstixbarata re, heta min got şertê min rû telefonê wa bikin û bila hemî bikevin lev û tevgerê, Hefrîn girtine, belkî hema dora we çember bikin hê Hefrîn nebirî ez ji we bistînim bînim. Ema ez hatim min Hefrîn nedît, min cihê wê jî nedît. Ez hatim Dêrikê Saziya malbatê şehîdan pêşiyê bî û milet jî hemî li wê de kom bî, te xwelî bavê te belkî li erdê neketa. Min ji wan re got qey kuştine, ji min re got erê şehîd ketiye. Min berê xwe da wa oda, min got qey kar kîş odê de ye. Gotin hê cinazeyê wê nehatiye. Ew jî ez xapandim, cinazeyê wê hatibî kiribî li berada de. Me ew jî nedît. Û Roja lehdê jî merasîmê wê bî. Merasîmê wê jî roja lehdê me bir spart axê û em hatin malê. Mêvanê me hatin û çûn û sihûfî hatin û min ji wan re jî got, tu got tu ji bo Hefrîn çi dibêjî? Min got ez ê dawedar bim. Berî Erdogan jî Amerîka sûclî ye. Ji ber çiko dera Hefrîn lê şehîd ketî min ji wan re jî got û ez niha jî dibêjim û ev bi rêya telefonê hewe jî û bi rêya elama hewe jî û bi rêya hewe bi xwe jî ez dengê xwe dikînim cemî'ê dinyayê û mafê mirovan. Dikînim hiqûqil însan. Yanî ev Erdoganê henê bi rêya û ew kesên xwe firotê pere Yanî nivîskarê bî, mihendizik bî. Yanî ew dibêjin hemî derî siyasetmedara re vekirî ne. Mafê mirova dibêje siyasetmedar azad in, kû dê ve herin serbest in. Lê ema mixabin Hefrîn Xelef însanekî siyasetmedar bî û însanekî biratiya gela xwest. Û însanekî ku bi hezarî sala ku vî dijminê heye hov, nexweşî û kuştin û qetil'am kirin neqeba Kurd û Ereba de, kirin neqeba biratiya gela de, kirin neqeba firho misilmana de. Kirin neqeba dîn û ol û mezheba de yanî ew ê xwest ev xirabîna henê ev nexweşiya henê hemî ji nê vî miletî derkevê û hemî bi hev re mîna sefhekî reş rakin bişewitînin bavêjin ber avê berdin sefhekî spî di neqeba hemî ol û dîn û mezheba de û partiya de werê avakirin yanî siyasetmedarek bi vî rengî bî. Lê ema hingî Erdogan nekarî ragirê ji fikrê jinê, ji berxwedana jinê, ji tekoşîna jinê, ji azadiya jin azad bibê, jinek biratiya gela bidê avakirin û da avakirin xîlalê salekî de Cim'ê dinyayê belkî ew 20 roj 25 roj tê nebî ji Dubay hatibî çûbî Îmarat civîna we ji bo biratiya gela yanî deng da dinyayê hemiyê ku biratiya Kurd û Ereba ew dijminatiya di neqeba we de bi hezarî sala hatiye rakirin û hêdî kaxezek spî, cawek spî, sefhekî spî di neqeba hemî ol û dîn û mezheba de hatiye vekirin û li ser dimeşin û hemî jê hemî jê keyfxweş in. Demek ku tu dibêje bi rastî ya dê demek ku tu dibêje ev kuştina wêna de yekemên kes dewletê Tirk û Erdogan cê mesûl e û duyemên cî Emerîka û koalîsyonê ji xwe ê navnetewî ê ku li wan de rabû li Rojavayê. Mesela Erdogan bi rastî û li mesûliyetê berpirsiyariya dewletê Tirk ji kuştina Hevrînê diyar e ji ber ku armanc çi ye? Yanî armanc ew e ku mesajekî bişînin ji ew jinên Kurd, ew jinên ku serê xwe rakirine li hembera zorî û bindestiyê û li ber xûnxwariyê li hembera dijwariyê bi hemû rengî de ê dagirker e û li hembera dijwariyê civakê jî rakirine. Ev li gor îdeolojiya û nerîna AKP hevdû nagirin. Jin divê ku tim serê xwe bitewîne, ew jin in bi îradeyên bi viyanên azad û serbest bi kerwa naye û tiştê ku heye deme ku hûn dibêjin deme ku tu dibêje ew sûcdar in hinek delîlên din jî heye yanî Hevrîn ne tenê ew şehîd bûye bi vî rengî de tiştê ku bûye Hevrîn rasta wêna de hatiye ne ew tesadufî bûye ne ku bê hemdî bûye ne ku qezekî bûye beriya wêna de hûn dizanin jî Barîn Kobanê dema ku lêşgerin dîsa ordiya Tirkî de ketiye ji bo îşxalkirina Efrînê tevlî van çeteyên ê opozisyona Sûrî ew cî ketine Efrînê wê şaxê de rastî Barîn Kobanê hatine û Barîn Kobanê jî ji Şubatê 2018 wê şaxê de şehîd bûye. Ji kerema xwe ew vîdeoyê Barîn Kobanê hûn dikarin bînin ekranê ji kerema xwe. Hevalên teknî. Dijmin dixwest ew mesajê bigînê me, em bi cinazî we dilîzin ji bo ku îradî me bişkînê. Ji bo ku yanî tiştê ku di şer de nikan bû pêk baniya întîqamê cinaze dibe. Întîqam ji cinazî şervanê me dibe. Çawa ku zarokê me kuştin, hêro jî cinazî şervanê me pê dilîzin. Dayika Barîn ku bi lorandina keça xwe merasîm derbas kir dibêje. Ku bi çi tawanî bi laşê keça Mûsa kirin? Ev çi ji me dixwazin? Barînê min pir bi serî min pir bilind kir wanê û birînê min vê bila bûte wanê. Wanê dijmin dewletî Tirkî de koş dike wanê. Wanê ew qut qutî kirine wanê hîn çi dixwazin wanê barînê min tinê ne li vir hatem wanê. Dema kirina min di herdê Tirkî de koş dikin lê ku hate bûte xwe lê barînê min de qurban lê betala min de qurban. Lê dema kuçka wa biriye dema kuçka wa girtiye wanê wanê kanî wanê lê betala min wanê lê wanê xwe çi veçirandiye lê wanê. Tenê bûye. Eger em bixwazin lêkolînê bikin jî hilikşin ber bi Bakurê, bi Kurdistana Bakur. Dehê Tebaxê 2015 li wir jî şervanê HPG. Kewser Ertürk di Vartoyê hatiye kuştin û dîsa lêşgerên Tirka de wê tazî kirine, cenaza wê tazî kirine û bi dû xwe de di nav riyên Mûşê û Vartoyê kişandine. Demekî dema ku îro ew tiştê ku çêdibe li Rojava bi destê ev çekdarên opozisyona Sûriye ew ne ku hadîseyên ê ku ferdî ne, ê ku bi serê xwe de çêbûne ji destê opozisyona Sûrî ev lêşgerê wana de ne ji ber ku opozisyona Sûrî hovatî fêr bûne û êdî destê xwe davêjin hemû jina de. Na, Ew komandanê wan li Tirkiye, ew lêşgerê Tirkî jî bi vî şeklî de kirine. Herweha dewletê Tirk jî û opozisyona Sûrî ê Îtîlafê Sûrî gotina destê me di kuştina Hevrînê tune, me nexwestiye wiha bibe. Ê baş e, dibêjin em ê qatilê wê peyda bikin, em ê wî bidin mehkemeyê heta anha çi kirine ev salekî çêbûye Ne dewletê Tirk tiştekî gavekî avêtiye, ne opozisyona Sûrî de gavekî avêtiye, ne Emerîka a gavekî avêtiye, ne koalîsyonê, ne dewletên koalîsyonê kesek gavekî neavêtiye. Ez ê vegerim cem te dayê, bibhore yanî ew vîdeoyê belkî ji bo te biçekî giran e lê ez dixwazim ji we ji te bipirsim. Ev doza hevrînê anha gihaştiye kîjan astê, kî bi alîkariya te dike, Kî bi dû vê kuştina wê dikeve? Kî bi dû qatilê wê dikeve? Ji xwe şehîdkirina Hefrîn me got wexta dibêjin mafê mirova dibêjê Umul Mitehîde dibêjê kesê li ser heqê edaleta dinyayê disekinê dibêjê hemî derî siyasetmedara re vekirî ne lê ema mixabin di şexsê Hefrîn Xelef de Xwestin îrada jinê bişkînin û xwestin îrada gela bişkînin. Ji xwe te jî da xuyakirin ez jî tevil wê dibim. Ew çi manê werê dikin nahêlin ku aşîtî bikeve dinyayê de. Ji ber ku wextê insan dinya hemî bi hev re azad bijî ew berjewendiyê wan şexsî namîne. Çekê wan nayên firotin, kîmyayê wan nayên firotin. Yanî hêdî dewra wa ya şexsî namîne, berjewendiyê şexsî namîne. Ji ber welê xwestin şexsê Hefrîn Xelef de tirsekî bêxin di zikê jinê de, lê jin jî jê re dibêje ez jin im, ez namîsa xwe me ne namîsa kesî me, tenê axa min namîsa min e. Belê. Û ez serî li hember we nadana. Û heger ku fîşekek jî li Hefrîn dabana wê tune kiribana. Wek dayikê da xuyakirin, ema cesedê wê heger riya fîşekekî lê maba wê ew jî berdabanê. Yanî parça parça kirin hemî hewirandin. Û dinyayê çavê xwe jê re noqand. Wextê ku mafê mirova û hiqûqil însan demê çavê xwe ji Erdogan dinoqînê ez wek dayika Hefrîn dibêjim ew jî şirîkê wî ne. Rast. Ji ber ew jî şirîkê wî ne û eva salek ser bûyera wê re derbas bî û ez hatim heft heyva mam li wê dê û min mihamî jî dîtin. Ji ber ez însanek ne muwatinê wir bî min nekarî bi şexsiya xwe ez herim dawê rakim. Bi rêya mihamiya min mihamî dîtin û heta dema îro hê deng ji wan nehatiye. Hê tiştek ji min re negotine. Berî du roja jî mihamî iştexilîn got em lêkolîn dikin û eyn nefsê cara di diwê me melefa wê birî teslîm wa kirî roja sersala wê bi xwe. Melefa di diwê jî me teslîm wa kiriye berî wê me gotiye em ê bînin ji me re gotiye bînin. Me roja sersala wê bi xwe melefa di diwê jî biriye teslîm wa kiriye û bersiv hê nedane. Wexta bersiv nedane kanî mafê mirov e? Kanî hiqûqil însan? Kanî ew ê li ser edaletê disekinin dibêjin em parastina edaletê dikin? Amerîka hatiye Rojava dibêje ez ji bo parastina gela hatime. Na. Heger ji bo parastina gela hatin bê, siyasetmedarek tanişta wî de neqeba deh mitra de jê dûr. Rast e. Û çûyê. Û belkî Rast e. ye lê ema dengê xwe nake. Heger dengê xwe nake ez wek dayika Hefrîn dibêjim şirîk im. Ez jî weke avokat im, ez ji te re dibêjim dayikê Amerîka şirîkê bi vê kuştinê. Ez jî ji te re dibêjim. Ew şirîkê sûcê şer in. Belê. Cerîmetek ya şer, sûcek yê şer heqê insanetî û mirovahiyê de dane destpêkirin. Ne şexsek e, ne jinek e yan kurd e yan ereb e. Mirovahîk e, insanetîk e, biratîk e. Ji ber ev sûcê heyê şer di heqê mafê mirova de hatiye destpêkirin. Çima mafê mirova li ser nasekinê? Çima çavê xwe ji Rojava digirin? Çima dihêlin bûyerê holê ji Rojava biqewimin? Lê meneta wê derî siyasetmedaran re nevekiriye. Mafê mirova nînin. Hiqûqil însan nîne. Heger hebin hê jî hîviyê me hene ku li ser vê bisekinin û edaletê bînin. Bila bi edalet tev bigerin. Me heqê kesî nexwariye. Hefrîn Xelef kuçik pê re nebî. Darikik pê re nebî. Fîşekik pê re nebî. Kêrikik pê re nebî. Navêtiye erdê Erdogan. Lê li ber çavê Emerîka mixabin Hefrîn Xelef di mala Hefrîn Xelef de siyasetmedarik hate tinekirin û li ber çavê Emerîka. Çima Erdogan nayînê mehkeme nake? Çima nabêje çima te holê kiriye? Meneta wê şirîk e. Belê yadê bila dilê te rehet be. Tu bizanibe ku ev kiryarê ku hatibû kirin ew kuştina Hevrîn bi rastî ew dikeve di nav sûcê ê şer, sûcê li dijî merovatî ye. Evîna de ev sûcên wiha tu carî bi teqadum weke dibêjin zeman eşema nakevin û 100 sal jî derbas bibe li ser dîsa qatilên wêna de wê têkevin ber mehkemeyê wê cezeyên xwe bixwe. Bila evîna da dilê te rehet be yanî Kurd wilo nesekinîne û em ê bi dû doza wê jî kevin û em ê tu carî jî nehêlin ev doz bikeve erdê de. Binere jî îrada û viyana jinên Kurda de jî nayên şikastin. Qet hema li xwe binere tê bizanibe çiqas jinên Kurd bi hêz in. Rast dayê ez dizanim ku wendabûna keç tiştekî pir û pir zor e. Lê ew şeklê ku te keça xwe wenda kiriye cihê serbilindî ye û evêna de kêfxweşîkî mezin e, divê ku evêna de û ez dibînim ku hewqas hêz ji te re dide. Em bi te pir serbilind in û em sedqat hewqas jî bi Hevrînê serbilind in û ez soz didim ez û hemû kesên ê ku bi hiqûqnas in Kurd bi van kara de bi karên merovatî eleqedar dibin, em ê tu carî nehêlin ku doza Hevrînê wilo bikevin û rojekî wê werin hîsab bidin. Bawer bike wê rojekî hîsab bidin. Û ez jî bi hewa jî serbilind im. Ji ber Hefrîn ji bo Yasmînek ya jinê cîhanê ye. Remzik ya jinê cîhanê ye. Heger ku em xwe dibînin jin, heger em xwe dibînin ku em azad bijîn, em ê tekoşînê bilind bikin û em ê berxwedana xwe bilind bikin. Ji ber biratiya gele ne welê hêsan e ku bi hezarî sala dijmin xiyanet kirî nêv me de, enciq laşê canek wek canê Hefrîn Xelef bibê diyarî jê re pîroz bê û em jî dibêjin Erdogan ez ê dawedar bim li ser te heta ku tu li mafê mirova werî mehkemekirin. Ez ê dev ji vê dawê jî bernedim bi rêya yê weke hewe. Lê bila Erdogan bizane heger ewî Hefrîn Xelefik bir, wê niha bi sada û bi hezara Hefrîn Xelef çêbin û jinê Kurda hemî Hefrîn Xelef in û wê li hember wî serî rakin û berxwedanê bilind bikin, wê ji dinyayê re jî bidin naskirin ku sûcekê şer li hember insanetiyê hatiye destpêkirin, wê ferz bikin ser dinyayê ku li ser bisekinê û mafê mirova ser bisekinê û ew werê derzandin û werê mehkemekirin. Û ez jî wek dayika Hefrîn Xelef dibêjim ez ê rêç û doza wê bernedim. Lê heger ku min Hefrîn Xelefek dî heba, min danîba şûna wê ez ê hîn bêhtir keyfxweş bama. Lê ew keçên ku îro cihê wê jî girtî ew jî Hefrîn Xelef in. Ew jî siyasetmedar in, jinên Kurdan e, keçên Kurdan e, yên Ereban e, yên Mesîhiyan e, jin in. Ji bo jinê tekoşîn dikin û ji bo azadiya jinê û biratiya gela tekoşîn dikin. Ez jî piştrast im şeva ez bawer im hûn ê wê tekoşînê bilind bikin. Belê gelek gelek spas dayê. Em carek din hema em bi hatina te û bi van peyvên te em gelek kêfxweş in û îro jî hema em ê bêjin weke roja dîsa çêbûna hevrîne. Gelek spas û şev baş ji te re ye. Şev baş hewe re jî û saeta we xweş bimînin di xweşiyê de. Tu jî bimînî bi xweşiyê. Temaşevanên me hêja rastî bernameyekî zor bû û bi êş û bi kul bû lê hewqas jî bi hêviyê bû, hewqas bi viyan bûye, hewqas bi îradeyê dijwar dêkî wiha ye ku hûn ê bibînin ser niga de bi rastî carekî din ez dibêjim cihê serbilindiyê lê tevlî vîna de jî em nikarin êşê xwe ji bîr bikin ji ber ku Hevrîn Xelef Jinikekî sîvîl bû. Him jinik bi vê şeklî de kuştine, him jî ne tekuşere bû, ne şervanekî bûye, bê sîlah bûye, di nav ereba xwe de bûye ku bi vî şeklî de rastî vî şidetî bê, tiştekî rastî ew dibe kiryarekî û sûcekî li dijî merovatî û sûcekî ê şer. Û eger bi rastî yanî dewletê Tirk û opozisyona Sûrî weke ku gotine destê me di nav vî îşî de tune bû çima heta anha tu hewl nedaye lêkolînekî bikin û qatilê wê peyda bikin û bidin mehkemeye. Demekî ev bi dilê wan çêbûye û bi planekî ew kiryarê hovatî hatibû kirin. Her wiha şehîd weke dibêjin namirin û ji wiha zêdetir ez dibêjim şêr şêr e çi cin çi bêr e. Her di xweşî de bimînin heta carek din her aram û dilşad bin. Êvar baş. Dîsa dibare baran li ser warê Sumbulan Tu rabe bi hilhilîne xwişka Leyla û Arînan Dîsa dibare baran li ser warê Sumbulan Tu rabe bi hilhilîne xwişka Leyla û Arînan Bihûne û henne bike biskên hevrîna delal Şabe serê kaniyê bêre Efrîn û Şengal Bihûne û henne bike biskên hevrîna delal Şabe serê kaniyê bêre Efrîn û Şengal Dehêle cezîra min sembola te hevrîne Li seran serî welat ji bo te raperîne Derabe cezîra min ne tu tenê namîne Li seran serî welat ji bo te raperîne. Ji pêşmerg û şervana govenda te geriyaye. Her dever û qada te navenda egîda ye. Ji pêşmerg û şervana govenda te geriyaye. Diparêzin xaka te ev roj cenga şêra ye. Binivîse dastana eniya te her hildaye. Diparêzin xaka te ev roj cenga şêra ye. Binivîse dastana eniya te her hildaye. Dehêle Cizîra min sembola te hevrîn e. Li seranserî welat ji bo te raperîn e. Derabe Cizîra min ne tu tenê namîne. Li seranserî welat ji bo te raperîn e. Dehêle Cizîra min sembola te hevrîn e. Li seranserî welat ji bo te raperîn e.